Dema ku DAIŞ kiç û jinên Êzdiyan revandîn, hemû kar kirin ji bo wê yekê ku îrada wan bişkên û hez û viyana wan bo jiyanê nehêlin. Lê dema ku ev afret hatîne rizgarkirin û careke dî hatîne nêv Êzidiyan, wan ev çende berûvaja xuya kir ku afreta Êzidî dema ji destê DAIŞ rizgar dibe, dibête xwedan hêz û xwedan îrada. Careke dî vedigerîn bo jiyanê û berdewam dibin. Di Êzîdxanê de em ê bal bikêşine ser babetê afretên Êzîdî dema ji destê DAIŞ rizgar dibin û berdewamîdana wan bi jiyanê. Ez Meqbûla ma ji Til Qeseb im. Min li Til Gundê Til Qeseb bûn em ji eşîra Mêrkan e. Wextê DAIŞ bi ser me de girtî em hîn cihê xwe de bûn li Til Qeseb min gund de bûn. Yanî berî DAIŞ me bigirîn yanî Em gelek li mirtah bûn. Aîlê me hemû li bayik bû. Em gelek mirtah bûn û min kêf xweş bûn. Rast em ne dewletî bûn û ne ewî bûn wek alemê lê bes min kêf xweş bûn. Yanî em hemû li bayik bûn em gelek li kêf xweş bûn. Lê wextê DAIŞ'ê bi ser me de kir em li Şingalê bûn. Me nizanî çi na birayê min textor bû î li misteşfê bû di Şingar dewam dikir. Ew hate mal got. Ku ji mal derkevin got bêjin îrhabî nêzîk bûne. Pa wî çaxî me nizanî navê DAIŞ çi ye. Got derkevin berû çi wê herin ku DAIŞ nêzîngî vir bû got wê bi ser vir de girê. Berî himî derbazî Tilehfer bûbûn. Çaxê nêzîngî Şingal bûn dengê telqa wan me kir. Em derkeftin em çûne Qinê. Em metel xelkê me yê Tilqeseb em hemû çûne Qinê. Hemerê 13 sal min kes keme destê DAIŞ de. Ez ê kiçik bûm, me gelek hateke nexweş dît. Yanî sê sal û nîva teqrîben a çarê ez hatime, ez felitîm ji destê DAIŞ. Panzdeh meha yanzdeh ez hatim, ez felitîm ji destê DAIŞ. Yanî ez gelekî kêfxweş wekim mala xwe dît. Min gelek tab û rezare dît. Yanî rojeke xweşiyê nedît. Hemû lîdan bû, nexweşî bû, hemû şixula cebir bû. Radbûna zilam û yanî heke zaroka kiçik be lazim e rabû banê tê. Gelek tehde û rezaletê bi zilam hat kirin. Wala ez vegeriyam jî tenha ez ê teebî me. Ez nabêjim ez mirtah im piştî sadî. Rast wextê ku min mala xwe dîtî bes tenha 77 ji mala min hane girt tenha 39 mayîne. Yanî min kitek li pişt çavê xwe nedî wextê sadî ne bira bû ne xwişk bû ne mam bû. Kitek nebû ez bibînim. Bav û dakê min bi tinê bûn. Niha wextê ku weke min nedimeke life line misada min kir wextê ku ez Şuûrê xwe bi lewha derînim, ez mirtah bibim û gelek yanî gelekê mihtac bûm ez tiştê dilê xwe de ji hevalê xwe re derîm bes min nikarî. Weka me got kêrnayin hemû dûsa bin. Pa birakî min kiçikok jî ka weka kêrnayin ho ez darî wî xwe biqeerînim û û ji mal dernekevim bijîm pa li ehlê min î girtiye kêrnayin wek ez xwe qewî kim. Bes na yanî ez xweş qisa xwe qewîtir dikim û min divê wek ez birayê xwe rakim û ez bişuxulim. Weke niha ku nem tu karî çi şixulî bikî min got min got çi da min ez karim wî şixulî bikim ez xwe û birayê xwe bieyşînim vî tiştî û ez xwe mîhtaciyekî nekim û we di meheleke min yanî danîne û ez gelekê pê kêf im yanî ez xwe ji bîra dikim jî gelekê. Piştî ez hatime vê derê bi rastî gelek teboka me dît jî û em hî bi ehlê xwe difikirin ku da ku me neynin bavê me û ka li min zehmet dikeve ku niha birayê min behta da ku bavê xwe dike bi jê kanî jî min nizanim û yanî min got ez ê xwe meşînim. Û min xwe ji re kire dak û bav û bira û xweşê weke min got da ew tişta nedikrînê da xwe ew jî xweş bîra bike. DAIŞ ez birim sê sala min hake ez wir mam û çar ez firot me ya ku dîtir û dad û zehmet û ew li me kirin û li me dan û bi zorî em kirin em şixulê di wan bikin û dînê wan. Bi zorî yanî tişt hemû bi zorî me kirin û gelekî tehl û zehmet li me kirin û xwestin em di kiçik jî bûn gelek ji me. Ema ez bi xwe emrê min neh sal bûn wextê ez girtîm sê sal em hekê ez li wir mam û li me didan gelekî û me roj digirtin yanî şixulê wan me dikir û ew wan tehdil wan bi xwe tehdil me dikir li me didan. Yani nedigotin heta di kiçik ne jî em jê ve bin tiştekî wan nekin bes tişt li ba wan nebû ji ber Hinek bi şerî mitewehiş bûn, ne di baş bûn gelekê ne bi şer bûn, bi xwe ne bi şer bûn. Tiştek nizanîn, ne kiçik zanîn, ne mezin zanîn, ne guneh zanîn, ne ne guneh zanîn. Ji piştî sê sala û mehekê min baz da ji xwe res hatim a mala xwe elhemdullah ji Xwedê re ez li malê me û berdewam li ser heyata xwe û min îstîslam nekir û elhemdullah ji Xwedê re şixulê me heye, dikana me heye û diçime medresa xwe. Tiştê muhîmî berdewama heyata me. Ez û aîletên xwe hemû ketine destê DAIŞ de niho. Niho dak û bavê min û her du birakê min maye li destê DAIŞ de. Êd me panzdehî ji destê wan de ma ji destê wan de mane. Em ji destê DAIŞ derketin wextê em ji destê DAIŞ derketin satê me ba xwişka xwe niho niho ez gelekî em mirteh in bes me vê hûn alîkariya me bikin. Xwişka me em defter û nîvekê kirîne hê ji deynê wan bi deyn kirîne ji deynê wan hemû kal me ne bes nedibûn alîkariya ka me bikin de dirav nî bidin wan heta nikî deynê xwe bidine wan. Ez li ba xwişka xwe me li ba xwişka xwe dieyîşim û şixulê mal wan im. Dem ji dest DAIŞ hatîm gelekî jî mirteh bûne. Niha min li ba me divê me niha me divê dak û bavê me jî bên heke dak û bavê me ha gelekî mirteh bûbane. Niha min li ba xwişk û xwişk û birayê dixwe ne wan elhemdulillah. Em gelekî jî mirteh in. Em çend aîle me li pêk re bûn. Vêca êd me got, got dema me bêhna xwe derîn û me derkevin çûwê. Gelek jê çûn û gelek man. Vêca gelek jê ne li hegîn derkevin. Terompêlek jê di wan hat, êka bi tenê berî hat. Got elameka spî rakin, got xwe biselimînin, got tiştek li we nîne, got hûn ê varîn malê xwe vedigerin. Elameka spî rakiribûn. Hinek jê hineka jê bahwer nekir û hinka bahwer kir. Gelek jê derkeftin, gelek jê ne li hegîn derkevin. Vêca piştî wê kir dê hinek jê karê xwe kirin da derkevin. Ne li hegîn terompêlê wan hatin êrîşî ser me kirin. Pênc terompêl bûn teqrîba sîh şexsî wasî ji DAIŞ'a bû hatin. Dora hema girtin bi silaha wan pa wan xwe seliman bû silah û tişt li balê nebûn. Yanî ji ber vê yekê yanî rast e em hemû dihizinîne û em hemû hizinê dikişînin û yanî kitek li malê di me nema lê bes her lazim em dîm dilxweş bin û em midafea xwe û hevalê xwe hemî bikin em bikariban Yanî heyat ji wan re berdewam bê û bieyşin. Kes hebê zarokê wî heban bikar bê zarokê xwe bieyşînê, zarokê xwe kêfxweş bike, ji ezabê û zilm û zoriyê rake. Me divê em ravneweka em diqewîn piştî ke dak û bavê me serê me bilind dikin. Em gelekê diqewîne, em bîjin em ê ravin ji xwe re şixul in. Me navê em heyatê bisekinîn ser ma yanî tiştê çû em nikarin bidine dû. Me divê em bimeşîn heyata xwe, me divê em tiştekî ê nû bibînin, me divê yan ji kiçkanî me tişte nedî, me divê ji niha de em heyatekê bibînin. Wala min divê heke şixulekî mêztir hebe, min divê şixulekî bikim ku ez aîletê xwe bieyşînim. Min divê ez biha şixulekî bikim, yan şixul nîne, ne ratibeke, ne tişteke. Min divê ez bişixulim ku da ez jî weke bime Ez sin diş mala a bavê xwe re min divêt me kur û keç her du. Yani. aqilê xwe yanî min ji xwe re ew kir û min got ez ê wisa meşîm yanî ji me re çêtir e yanî ez dîme li çadirê de bim û bijîm heyata min hewa çûk tune yanî na ez min got ji heyata xwe qewîtir im yanî ez bimeşînim çêtir e. Heta berê jî yanî min şixulek nedikir yanî berê dak û bavê min şixulîn ji me re ez diçûme medresa xwe min şixul û nizanî bes niha ez yanî ez karim çi şixul bê ez karim bikim. Wela dizanî meîşeta me bi zehmet e yanî û ez û birayê xwe bi heq jî kirîne yanî em her du bi çar deftera kirîne yanî niha ez dişixulim jî û heqê ez digirim lazim ez deynê ê wan bidim yanî her yanî bi zehmet e bes çi xwe qewî dikim ez jî das karibim xwe û birayê xwe bimeşînim û weke peyvekî li me nebê. Bi rastî cara berî babê me dîm dema min dikir digote min xwe qewî bike û îslam neke û ne bi destê te bû tişta ev tiştê hemû bi te hatîne û kêrnayê tu xwe yanî tu xwe bişkênî li diyarî wan ku nehêlin DAIŞ yanî kêfxweş bibe bi ser tiştekî we hûn wiha bişkên ku rabana ser xwe babê min gelek dema min dikir û daka min daka min jî bi rastî gelekî vêca bi ser ewa wan sirabûma ser xwe û min dikan ji xwe re vekir û min seeda min kir nû bû. Întîqama me întîqama me a here berî DAIŞ ji vî tiştî diqeerê eger em rabene ser xwe ji vî tiştî diqeerê. Ger em amla wan kefş bikin û nebaşiya wan keşif bikin û xwedê bi şerî dikujinim keşif bikin û çima hatîm hemû keşif bikin DAIŞ ji vî tiştî diqeerê. Bi rastî min divî çi naciyê dibê na ez bi xwe za kiçik im min nedivê te yanî ez weke nesîhekê bidem min ji xwe meztir ez vî tiştî nîne li ba min bes yanî çi naciyê dibê min divê tu rabit ser xwe û nehêlê Yek ew bibêt nehêlê yek bêjî tu serê xwe danênî ji xwe eyb neke û dîm ya qewî bêt û rabê ser xwe û niha elhemdulillah ji Xwedê re xwedê saet min tiştekî min nebû niha ke dikaneka me haya heta yanî yanî halê min baş bû ez çûme medresa xwe jî pê medresa min jî pê mesrefa min heye. Ji min divê naciyet ew hemû wiha wasî bikin û rabene ser xwe û qewî bin. Û miharebê bikin, mihareba xwe û madiyê xwe bikin li ba DAIŞ. Heyata xwe ser heyata xwe berdewam bin, mistemir bin, tiştekî ew nekin û tiştek ne bi destê yekî ji me bi wasî me hat. Yekî ji me navê wasî me bû. Vêca min li wir bûn hatin jin cida kirin, jin û zarokî cida kirin û mêr cida kirin û şebab ew dan sefhekê. Ew min jin heme cida kirin û zarok gihandinê ku dora wan girtin. Mêr û ew ê li mezin birin, bavê me û mamê me. Ew li emrên mezin bûn gotinê got şehadeta xwe bi dînê me bidin. Got em nabin, got em şehadeta xwe bi dînê we nadin, got em tirka dînê xwe nadin û êzidiyatiya xwe nadin. Sê cara lê nokirin got em şehadetiya xwe nadin. Wan got himiçka got got hol hola Tawisî Meleka got em şehîdê di Êzîdxanê ne got em şehadeta xwe bi dînê we nadin. Li wan reşandin bavê min bû, mamê min bû. Ew diyarî çavên me kuştin. We silahê di wan li serê me de bûn heta me nikarîn çi li ser laşê bavê xwe bisekinin. Û şebab destê di wan û çavê wan girêh dan û birin. Li qinê di ber bestê de birin ber û besta qinê danîn. Û dengê telqa ji me kir, dengê telqa gelekî tat. Yanî zilam pê diesa wekî telqê di wan li xwînê diketin, bi şer dikeftin. Ê bi Xwedê em berî birin Tilehfer û ji Tilehfer em birine Sûrî, birin Reqa û kirîn û firotin em mat kirin û îxtîsab kirin yanî geleka bi zehmet bû. Ber çavê me destê me ji daket me û babên me qut kirin, diyar çavê me babên me kuştin, kirîn û firotin em mat kirin, em îxtîsab kirin. Û di reqa sûkek vekiribûn û digotinê sûka Seba ye. Vêce digot heçiyê Seba ke wî Seba bigerê gor berçê sûqi Seba ye di reqa got ber sebîka xwe bînê. Û pênc sala min destê wan de bûn xêr zulm û zoriyê û lêdan û uqûbê û tezîbê min. Tiştek nema ke bi serê me nanîn. Me birandin ser risma re wextê bi heyata berî DAIŞ û heyata destê DAIŞ de û heyata ser niha re. Min ser her sêka re ebiran. Heyata DAIŞ çilo keçik îxtîsab dikirin, çilo zincîr dikirine destê wan de. Wextê nuha em êrgê mirtah bûn. Wextê heyata me berî nuha gelekê wekî min cennetê bûn çira em erdê me hemû pêk re bû. Heyateke besît bû bes em mirtah bûn pê. Lenûm hemû pêk re bûn. Ev lewhê min behta a vî zemanî dikin çi bi keçik dest çi bi me keçikê êzdiya kirin û çi bi serê me êzdiya kirin û ser heyata berî DAIŞ re bû û a a niha jî re. Ev ewel me rêz ew dikim. Min me'redek vekir şêxan ewel me'red bû. Ez nizam resma çêkim. Min hawilan ez biebirîm tiştê dilê xwe de. Ez ewel me rêz dest bi resma dikim. Ez ne resam im bes min tiştê dilê xwe de ebiran. Min nikarî bijîme hevalê xwe min gota weke min got karibim biebirîm resma de. Na elhemdulillah teamulya xelkê û amin û xelkê vê re baş e elhemdulillah û ti mişkile û nînin û şixulê dikana xwe dikim sibehê zû sira min çim dikana xwe diçûm paqij dikim û sî de dironîm dîsa heta stê me ma ne tiştek adî yanî. Bi rastî me got weke ev tişt kêrî me nayên. Ala fikirên yanî min tiştê xwe diradîne jî bi rastî me gelek te'b û edab dît jî li wê derê jî û niha jî yanî min dibînin jî weke em ne dimirtahin. Bes weke em ser ewa wî dikevin yanî jin em her ji wî tiştî xurtir in yanî em xwe qewî dikin. Ê wele yanî hala nefsîya li ba gelek aşka. Rastî min edimê hala nefsîya wan tên jî yanî Ew fîdê nakin bes çi weke kan ha herêkê şixlek dabanê han ha weke min ha gelek vê mehelê gelek fîde li min kir yanî xwe ji bîra dikim pî bes weke ka min edime bêjî re behs ke ev tişt ne ney baş e bes ala ka wisa mehela wan binê tê gelekê baş e yanî gelekê xwe ji bîra dikin. Hevalêd me ew rastî heyne naciyat in hemû carna em pêk re dipeyivin ew tiştina dibêjin ez tiştina dibêjim ew şicaeta wê çêdibe şicaeta min çêdibe ez van vî şixlî bikim. Miştemo ew yanî. Êzidî Êzidî bi xwe yanî gelek ew ne me ser çav me me dikene tacê serê xwe û tiştekî ji me yanî baş in di me re teamula wan hemû bes vêce tiştekî ji destê wan jî nayê gelek ji me re bikin. Xwedê rîsala me ji van keçika wan re û ev ê ji destê DAIŞ hatîn van xwedan dihaya re Hemû rabene ser xwe û ji xwe re bikin mihareba a vî tiştî bikin û xwe bere çi caran neşkihin. Bere hemû rabin ser xwe hemû karê xwe bikin û hemû derg nemîne ber çine dere hemû ber hemû tedîba xwe bêjin tedîbê xwe hemû weka min ma xwe hemû kire kitabekê ber hemû bêjin hema heçê gotî dê wê jê re nivîsê û min divê vî tiştî bikin hemû yani newasî mal de bimînin û bimînin û dîn bifekirin. Bila rabana ser xwe û derkevin û şixulê xwe bikin, kitabê xwe çê bikin. Rast em hatin me kes û karekî xwe nedî ne bab ne bira me tiştek nema xêr van xwişkên me ez niha li ba xwişka xwe me û hûn dibêhnin halê van xîva yanî halekî belengaz e jî û yanî yanî ev deha ji destê DAIŞ hatîn hemû me mihtacî demê ne mihtacî misaedê ne ew mihtacî dewrê nefsî ne ew yanî gelek teabî ne nefsiya wan geleka teabî ye. Yani hingî zulm û zorî me hat kirin û hingî nexweşî me dîtin û cerîmê di wan me dîtin û kuştin me dî. Yani hî me xwe teslîm nekir û em teslîm nebûn û me got îşela Xwedê her wê me qewî ke û her em ê dîs bi ser kevin. Yani ev ro ne ji ber min jî yanî ferqa min û kitekê ji Êzîdiya himî nîne ev ê digirtî. Îşa me hema êk e û em hemû pêkê dihesihin. Çi te'b û çi zulm û zorî ke me diya. Vê cama jî divî em dîfaa xwe bikan, a wetenê xwe bikan, a êzîdiya bikan, a van naciyatê bikan. Ev êxsîrê hî ji destê wan de mayîn, hî ji bi hezara dayîk û zarok li destê wan de mane û bi hezara bi qesfê teyarê hatine kuştin, kes tişkî jê nizanê. Vê ca em çi dibêjin? Em jî dixwazin em dengê xwe bigihînin hemî dewleta û hemî dewlet dengê me bikin û asa me bikin ke çi bi serê êzîdiya hat. Daxwazîya min her yekî ke tiştekî ji keçike êzdî re bike ew kurkî êzdî. Niha heq heke kurkî ji destê DAIŞ bê hiqûqkî wî nîne çira kurk e. Min divê misaade a hema bikin li nû tab û rezalet bi kurka jî kirin. Haka 13 sal bin, haka 12 bin û haka 9 salî bin. Û haka kiçik jî bin. Yanî wan jî gelek tab û rezalet dît. Tiştê zameke xulam bûn ji wan re û radbûnê tê dibirine muaskera. Keçikê Êzdiya her yekî ke misade wan kir heke şixulek dîti şixulekî besît bê karibin tiştê dilê xwe de biebirînin ev em memnûnê wî ne ê ke wela em gelekî kêfxweş dibin heke em û hevalê xwe bîhnekî bayek dirûnîn leno me heval nebûn li destê DAIŞ de em bûne heval. Wextê ke ez felitin em gelek kêfxweş dibin leno rast weke xwişkeke me felitiye ne heval e. Leno xwişkên em behta berê dikin berî DAIŞ. Çilo heyata me xweş bû em behta malê xwe dikin behta birayê xwe dikin. Em dibêjin me ji xwe re şixul in em behta şixula dikin ji xwe re.